Heftemîn pêşengeha karê destan a Weqfa Jina Azad di roja xwe ya di duwan de pêşkêşkirina berhemên cihêreng li kantona Reqa dewam dike. Pêşengeh bi beşdariya endamên Weqfa Jina Azad a Tebqa û Kobanê her wiha Desteya Perwerde ya Reqa li Lîstikgeha Beledî ya Reqa bi rê ve diçe. Heft jin ji endamên nivîsgehên Weqfa Jina Tebqa, Kobanê, Qamişlo, Tevgera Hîlala Zêrîn a Çanda Jinan, Desteya Perwerde û Dibistana Kewkeb El-Tufûla û jinên ji Kantona Reqa tevlî pêşangehê bûne û berhemên xwe pêşkêş dikin. Di roja duyemîn de beşdar berhemên xwe yên rengîn ên karê destan pêşkêş dikin û pêşengeh rastî eleqeyeke germ tê. Li gorî Weqfa Jina Azad, armanc vekirina vê pêşangehê pêşxistina kar û hunera jinan û vejandina çanda dayikan e. Ma'rad teswîqî lil'emal elyedewiye. Ev pêşangeha me berhemên karên destan ên jinan li xwe digire. Berhemên karên destan ên cûr be cûr û rengîn di pêşangehê de tên pêşkêşkirin. Hejmareke saziyên Rêveberiya Xweser beşdarî pêşengehê bûn. Pêşengeha me pêşangeheke serkeftî bû. Di demên pêş de jî em pêşengehên hevşêwe li dar dixin.